بو ve roja reş ez hemû ev tilî destane hemû cîhanê sermezar dikim ev gişt vê komploya tilî wan hene raştî jî ev roja boî me tabii ki roja dîrokî rojeke reş bû çawa serok girtin çawa ev birin me ev görüntü din boî me pir gelekî yani rojake xemgîniya pir mezin bû em hemû ez li vê nebûm çaxê jî li Şamê bûm û şerok cem min da çû ama çawa çû piştî işte meyekî dûman hemen girtin ser dihat herkes yani şaş bûn şok bûn em pir yani wê deqê însanan piraniyan çû hinek dayikan bîle xe balkona da xe deran da avtin tişî tamîl nekir wê rojê hemû ama çend roj derbas bû ya derxistin mekeme wê demê da dilê min de derbas bû çiqa ez xemgîn wê demê berî bawer dikim meyek bû mewnî bû çaxê zarokê min şehîd ketibû hîna min ew awan mîna serê xe de nizanim mîna şoqa wî derbas nekirî serokê ser dihat boî min henê giran bû tabii ki pir zor bû min fikirî xema fikirê min got metirs min got gerek seroka po şawa wanan derxist mekeme yeter ki derfet bidin çend kelimen qiseke ew wana îqna bike tu cerbat tişta nabî îdam nabî min bawerî nekir bi îdamê wanan çiqa got baweriya min her tim min got serok tişt bi serok nayê ama giraniya xe ser me de bû hemê herkes şike boy ki serok revandim hemen birin İtalya'yı da ser dahatım ve demê de lawa min pirtûk xeşewitan li vê derê li Almanyayê wî jî xeşewitan dibû beriya da wî çaxê tam heftê keşî xeşewitan dibû agir bi bedena xwe xistibû bi berdewam jî dikirin piştî ya weqas hemû herkes rabû ser piyan hemû gelê me rabû ser piyan yani wî demê jî çiqa nebîzdistan ji wekî yekitiyekî çêbû pir çalekî mezin çêbû rastî jî puçik mezin kal pîr herkes derket koçan da kolanan da me qirîn kir me ban kir me got em yani ya hebûn tunebûna me boî me werbû bir rojekê giran bû rastî jî em wê rojê tu car jî bîr nakin rojekê dîrokî ew roj va rojê em vê rojê wexta hat em disan jî aynî çalikiyê xe berdewam dikinê boî azadiya serok em berxe didine hemî cihan ji motay serok e belkê motay zekayê wî îdeolojiya wî serok tenê bi îdeolojiya xe bi fikrê xe bi felsefa xe dixwazî ke jiyaneke aram azad aşitî mirovahî ra jiyan ava bike ama banan boî wê jî naxwazin wî naxwazin wê jiyanê tabii ki qirêciya wan nameşê beriya serok kirtinê ji fikrê wî ditirsin ji serok ditirsin yani ne fîzîkî jî fikrê wî jî mejî wî ditirsin evet ama baş kefa me xweş dikir serekê we çiqa mezinê weqesa hemû cihan jê ditirsî gerek e em xwedî vî serokînê gelê me jî gorî ya herkes puçik mezin gere em wê hêzê hîs bikin belkî em gelê Kurd em gelekî rastî jî bi çalekî xe ne bi sekna xe bi her tiştî em gelekî mezinin ez niha werdibêjim vê demê divê em gelekî demê pir mezinin ki em wisa bi hêzin bi qewetin ki hemû cihan ser me de tê eger em bê qewet mane yek tenê tik ya jî dewletek puçik hem berme de şert ki ama hemû ser me de tên demek ki fikrê seroka qes mezinê û hêza me felsefa me sekna me pir mezin e ki hemû ser me de tên ya serî de vê pêvajo yekemîn derece yekemîn yekbûyîn yekbûyîna Kurdan e em wexta yek bûn serkê em dibin ki em her tim dibin em 5 milyonun 6 milyonun va yani bêjim 10 milyonê wî bile yek bin eger Kurdî yekitiya me bibî qet tiştek ber me namînî em ê wî çaxê bihêz dibin em ê wî çaxê bi seknake pir xurt û dest bidin hev mil bidin hev em bi hev re hereket bikin hev re çalekî xe mezin bikin yani yekbûyîna me em vê pêvaziyê dikarin têk ben wexta em yekitî me çêkir me va sekna xe daha wisa xort bi serbilindî ser de sekênî em ê serkevin yani serkeftina me ê serkeftin nêzik e baweriya pir mezin e em wexta bi fikra serok bi ramenê serok
hareket bikin û yekîtiya me jî bibî û bi pîvan hareket bikin em ê serkevin. Bangewaziyekê dixwazim hemû gelê me re her derêkê de li hemû ciwanê li kîjan bajarê kîjan welatê hene herkes taybetî tabii ki dayîkê me, ciwanê me, zarokê me ji xwe vê pêvajoyê jin û ciwan pêşengê dikin. Ez dîsa bangewaziya xwe nû dikim ez dibêjim em ê wê roja reş em ê wê rojê hemû dewletekî tilîxe dest dane tilîxe nav vê xwînê danê û nav vê komployê danê eveke giş ser me detin ser serokê xwe detin em ê dengê xwe bilind bikin bi yek dengî em ê banga wan bikin em boy serokê xwe azadî dixwazin boy rojava stadî dixwazin em heta dawî em ser niganin heta dawî em pêva doza xwe bin gere wê rojê em hemû hev re yek bin bibin yek deng em gazê bikin li wê derê herde her du azman bêjinin gerekî yani na daha zêde bin hemû yek bûn yek bûyîna me li wê derê bangewaziya me gelekî mezin bî gelekî xort bî em ê li wê derê goya em bi wê Ewropayê bêjinin hendî bes e em ji xwe her tim dibêjin wê rojê tevlîbûyîna me pir mezin bî ji xwe vê demê vê pêvajoyê jî her ro çalekiyan dane em her ro riyan dane kuçan dane em pê nepoşmanin bi salan em bi vê êşa xwe zulm û tiştekî ser me datê em bin ya da em çawa meşanê em çiqa em tu car poşman ninin em wexta derketin vê rê me roja dest pê şoreşê kir me got em 5 milyonun em ê milyonekî bedel bidin em ê heta serkevin. Saha serok da hepes çiqa ji tabii yek zarokê me wanda bê tê zora me me re pir giranî ama em ê bigîşin ew bigêşin serkeftinê bigêşin armanca xwe em boy we jî em dizanin em naxwazin zêde xwîn bir jî ama em ê berxwe bidin daha zêde heta dawî em her alî de amedanê em ê xwedî serokê xwe derkevin xwedî welatê xwe derkevin